Diyarbekirê bibin. Nûçegiyanê me niha hazir e Amed Yokuş. Amed, em gava ku meriv behsa Diyarbekirê dike tabî bêguman taştiya Diyarbekirê jî tê bîra meriv meşhûr e, navdar e. Gelo tamên çawa heye li ser taştiyê em bêjin taştiyeke çawa, sifreyeke çawa tê hazirkirin serê sibê ji bo yên ku niha hê taştiya xwe nekirine, yên ku qewaltiya xwe nekirine Em bêjin tu yê çi nîşan bidî? Roj baş Mehmet Bakî, ez bawer im em ê vê weşana ku em ê bikin îşteha temaşevanê me jî ê veke. Bajarê di navbera bajarê Diyarbekir û Wanê de van salê dawî pêşwaziyekî şêrîn heye. Yanî Wanî dibêjin taştê me baş e lê belê Diyarbekirî dibêjin Na, em diha taştên dewlemend çêdikin. Niha kamermanê min jî Mehmet Emek ê nîşanê we bide. Taştêfiroşên Diyarbekir taştê amade kirine. Welatiyên Diyarbekir hatine taştê dixwin. Li ser sifrê çi ye ez dixwazim ez behs bikim. Ev ya mast e ku serê jê dîsa henar daniye serê. Dîsa penêrê kêziyê ku vekirine. Qelî heye ku bi hêke hatiye çêkirin. Rîçal hene, rîçalên hemû fîkiye hene, rîçalê gûza hene. Dîsa jî mertoxe ser sofre. Ev mertoxe bi rastî xwarina feqîra bû. Lê belê van salê dawî kesên zengîn jî vê mertoxê jî her wiha dixwin. Dîsa li ser sofrê Hingiv heye, rûnê nivîşk heye, zeytînê reş, zeytînê kesk heye, xiyar, firingî yanî hemû tişt li ser sofre sofrekî gelek dewlemend e û welatiyên Diyarbekir jî bi vê sifrê xwarinê taşê dixwin û dest bi karê xwe dikin, dest bi gerê xwe dikin. Kekê min noşîcan be ji we re. Em niha dirinin taşî dixwin. Ji 536 sala û vir de û ewilê wî jî heya îro weka Xana Hesen Paşayê îro xweş nebûye. Çimku di zemanê ewil de, di zemanê sedsaliyê de, dusedsaliyê de, pêncsedsaliyê de bira başqe çeşît qulanmiştibû. Başqe çeşît qulanmiştibû, başqe qulanmiş dikirin. Îro çeşît çeşît ketiye vê derê Xana Hesen Paşa bûye Bûye nimûne di Tirkiyê de. Di dinyayê de bûye nimûne. Çima bûye nimûne? Ji bo xatirê ku qahwe altê ketiye jorê, ketiye qata jorê li xwarê jî bûye çeşît çeşît eşya. Çi bêje heye? Wê jî ji bo taşî hatin virin wisa? Çi bêje heye? Em ji xwarê jî tên jorê taştê dixwin. Çima we li malê taştiya xwe naxwin? Qedeşim li jorê taştiya xwe çêdikin, li jorê taştiya ku ji me re çêdibe û didin ber me li xwe li malê nadine me. Li malê nadine me, em mecbûr in werin li vir bixwin. Em tiştê xweş dixwin, pere heye û malê dinyayê vî zemanî zehf e û her kes dişixule pereyê heye û ji xwe re tên cihê xweş. Pêncê nimûne, pêncê ku xweş be, hizûra wan xweş be, rûniştandina wan xweş be, cihê wan xweş be, pênciyê wisa. Belê. Bi rastî welatiyên Diyarbekir taşê dixwin, paşê jî li Sûrê digerin, vira jî cihê Hesen Paşa Xanî ye û cihê taşêfiroşê ye. Welatiyên Diyarbekir hem turîstên ku tên bajêr taşçiya dixwin û piştî taşê jî derdikevin rêya Gera Sûrê, kekê min şere ji noşîncan be. Sax be, Xwedê şer razî be. Aslında ev taştiya tarîhî mekaneke birleşmiş dibe, him taştê xweş dibe û him jî mere hilma mere fire dibe aslında. Bay vê derê tarîha mere yî yanî. Hesen Paşa Xane, Qehwaltici Qedrî ondan sonra Tu çi hîzmetê dixwaze tê ber destê me re. Belê sifre, sifre gelek dewlemend e. Hûn ê karibin vê tevekî bixwin. Wele zor e ama em ê denemîş bike. Em em me çi xwar em bivêjin. Hew şîrê çûka kêm xuyanî wekî nê her tişt heye yanî me re çi bixwaze hatî ber me re yanî. Belê Mehmet Baqî yanî taştên Diyarbekir ne bi tenê serê sibê hetanî saet sêya jî kesên ku bixwaze karin taştê xwe yanî çanda taştê Diyarbekir jî em karin bêjin van salê dawî her wiha degiş bê niha jî li ba min taşêfiroş Kadri Önal heye ez benê gelek sofreyê dewlemend hazir dikin ji bo mêvanê xwe. Serçavê mêvanê me û xêr hatin serçavê me efiyet be û xêr hatin vana giş îmalatê me em çêdikin qelê. Mutilxe. Kartol, penîr, penîr zaten sê çar pênc çeşît e. Hingiv, nivîşk yanî vana çend çeşît e nizanim Yani wele. imalatê wan tevî ji İmalê destê me we ye. rast e. 80% %90 imalê me ye. Zeytûn heye, zeytûn reş e, zeytûn yeşil e, güveç e, mast e, çi ye palîcan e, sixara böreği ye. Gişî malê me ye, pir e, bîber e. Herî zêde muşteriyê we kî ne? Muşteriyê we kî ne? Siyaset, siyasî, memûr, esnaf ê pir derva têne. Îstanbulê, Anqarê, Îzmîrê pir grûp têne. Belê. Mesela Wanê dibêjin taşeyê me baş e. Hûn dibêjin çi Diyarbekirî olarak? Em li vir in. Em li vir in. Bila wan were. Em li vir in li vir. Em tişt nayên. He, em tişt nabêjin. Bila wan wan bira were li vir, bira mêzeke. Ê Diyarbekirê yosa ê Wanê ye. Ê Wanê panêrê Wanê bi sîr heye. Ê Diyarbekirê Sîr tene, sîr tene. Ê Diyarbekirê örgü, erimiş, erimiş otlu, lavaş erimiş, salamura penîr. Ê Diyarbekirê vana giş çê tulum, tulum penîrî ê me ye. Em çê dikin. Em çê dikin. Wanê çi ye? Wanê otlî sîrik e. Başka tişt ne sîrik. Vana giş ê me ye. Bira wan zî were li Diyarbekirê yoxsa em herin Wanê. Em yarışma em çêkin. He? Em yarışma em çêkin. Bi rastî Kahvaltı pêşwaziyekê xweş bira giş. He? Pêşwaziyekê xweş e. Tabii yarışma kahvaltı yarışma em çêkin. Hele Diyarbekirê baş e yoksa Wan baş e? Ve em nabêjin ha. Diya bütün Türkiye dünya dibê Diyarbekir baş e. Wan dibê em em diçin tiştî me em nikarin bixwin. Ya? Bi rastî dîroka Diyarbekirê jî ye, tarîxa wî jî heye û tarîxa wî şahane Tarî pir e, tarî pir e, tarî pir e, tarî pir e, kahvaltı jî pir e. Gelek spas. Serçavê min. Belê Mehmet Baqî, me çanda taştiya Diyarbekir nîşan we da. Ev çand saet şeşa da taşê dest pê dike û hetanî saet sêya jî her wiha dewam dike. Hem welatiyên Diyarbekir mêvanê xwe tînin van dera, hem jî turîstên ku tên bajêr ew jî tên taşê dixwin û piştî taşê jî li taxa Sûrê, li navçeya Sûrê her wiha gera turîstîkê dikin. Ahmet Kuş gelek spas mala tava belê taştiya Diyarbekirê hûn jî dibînin temaşevan nêça li ser sifrê her tişt heye peynîr, zeytûn, hingiv, mirtoxe em bêjin qelî jî wekî din yanî heqeten Taştiyeke dewlemend tabî di navbera wan û wê derê de yan Diyarbekirê de jî reqabetek heye. Bêguman ev behsa vê reqabatê jî bikin. Yanî çimkî wanî dibêjin yanî taştiya me meşhûr e, Diyarbekirî jî dibêjin na taştiya me meşhûr e. Ahmet jî nîşanê me da ku li ser sifreyê çi hebû, li ser taştiyê çi hebû. Peki.